Di raportekê ku endamê pedekesê Mesûm Ibrahîm di malpera pedekesê de belav kiriye, encamên nearamiya rewşa Rojavayê Kurdistanê her wiha têkçûna rewşa civakî û xizmetguzarî ji hemî aliyan ve gelek komît û rêxistin hatine avakirin û ji bo daxwaziyên xelkê her wiha komîtên dibin navê komîn de hatine avakirin ku ew jî komîteke ji aliyê welatiyan ve hatiye hilbijartin li tax û nahiye û gundan ji bo pirsgirêkên welatiyan çareser bikin û alîkariyan belav bikin. Ev e wekû ji derve tê diyarkirin û ew e rola ku divê pêra be. Lê lîkolîner û şîrovekar Ferhat Ebdilhemîdê dibîne ku ew ne komînin belê kemîn in, wate xefk û davin û kombûneke sîxurî istixbaratî ye û hemû karmendên wê sîxurê pisporin. Agahiyan digihînin aliyên ku gîrîngiyê didin tevgera xelkê û çalakiyên wan ji bo bên binaxkirin berî ku bên li darxistin û ew yeke me tirsiye li ser wan aliyan. Her wiha hemû alîkariyan didizin û tenê beşekî biçûk li ser xelkê belav dikin. Mesûmê di dawiya raporta xwe de gotiye ku PYD û endamên xwe biriya wan komînan biçûktirîn derfetên jiyanê kontrol dikin li Rojavayê Kurdistanê û ev komîn xelekên ji aliyê PYD hatine çêkirin li her dever û gundekî ji bo sîxuriyê li welatiyan bikin wekû behsiyan pêştir wade kir. Li aliyekî din û li taxekê ji taxên Qamişlo di dema ku tankera mazotê hat û xelkên taxê lêciviyan ta ji xwe re bikirin, şerê gotinan di nav welatiyan de çêbû û xelkên ku ji hewarê dengê wan ketibû gotin dema em diçin gazxaneyan dibêjin mazot nîne û em nikarin bidin we bêyî ku em komînan agadar bikin û dema em li komînan vedigerin navê me ji bo sirrê dinivîsin û te encam em nabînin û pirsa ku li ser zimanê welatiyan tê dûbare kirin ew e dema ku mazot li hemû gazxaneyan heye çima komînên PYD nahêlin gazxane bifroşin xelkê çima divê xelk xwe bavêjin 10 kesan ji bo mazotê bi dest bixin.